Slav evar baş evanno mijarame asimilasyone. Yani bir şekilde kidin halandine. Bi taybetî divan 20 salê dawiyê de asimilasyon zû pêş dikeve. Êdî wisa bîye biya weke virüsekî ketiye nava milletê me nava civaka me. Dewleta Tirkiye nebe jî êdî oto asimilasyonê dest pê kiriye. Em bi xwe asimîle dikin. Bi vekirina sazî û dezgehên Tirkî, bi axaftinên Tirkiyên di konferans û civînan de bi her away mîvanê me heval dilbar. Amade mamoste merheba. Merhaba dema ve hoş be. Kesin konu hamle kudari dikim brezarı slav dikim. Bıraktı dengemiz yine ki ketiye liber ku irogisa melik kolan anji boy zamanı kırdı. Havara ha bilin dikir emdi sakiriyan sat bizim sat mukhabın liber ku sal 2025 em heji bangu gazi ligeli kurdikin kul zamanı ha diler keve ku te kuşina ji boy zamanı ha bilin tirbike. Liberatı ciddiya bu yani euro tabii hemu erişen gagirkeran erişen embedin metingeran yen be Armanca jolera kirna zamanı kurdi çanda kurdi nasama kurdi onu xemne tava kurd diviya bu disaji her kurdek euro da astake gelek başta kurdi him biya و حتى ببيا ماموسين زمان كردي ماموسا زمان كردي لسات مخابنته بخوي برينها اني زمان پیشافتن دناوا جواکا مدا زده بالابویه انگو کشتنا زمان کردی زده بالابویه خواه گهاندیا مرحله خواه کشتنی گو اموه وک اوتواتمناسیون بنابدکن هر دست براتی کسی نخوازه خواه آتمنه بکرد انجام آتمناسیونه ده لی راسیا کو دوata te gotida ev rastî jî heye niha demeke em bêjin em ji bo kulî dijî asimilasyonê têkoşînê bilind bikin nava hewldanê de ya rast em çiqas li dijî desthilatdariyê li dijî em bêjin êrişên li ser zimanê kurdî yê ji aliyê desthilatdaran ve dîsa li dijî dorpêça li ser zimanê kurdî dîsa li dijî hemû rê û rêbazên pêşaftina li ser zimanê kurdî têkoşînekî dimeşînin ji wê zêdetir em hewldin ku di nava xwe de bimeşînin ji ber ku sed mixabin îro li bakurê Kurdistanê em bêjin helandina zimanê kurdî di nava netewa Kurda gelek belav bûye yani angu em dikarin rewşa zimanê kurdî li bakurê Kurdistanê wekî pençeşêrekî binav bikin yani wisa çawa em bêjin wek pence Tirkiye em bêjin yani niha zimanê kurdî di nava pencên Tirkî de bi rastî jî êdî yani berxwedaneke dawî nîşan dide çima berxwedaneke dawî em dibêjin ji ber ku îro bi rastî zarokên Kurdan nifşê nû sedî nû têwî êdî bêje hema ketiye ber bayê zimanê Tirkî û piraniya wa êdî zimanê dayîka xwe jî nizam sed mixabin yani em êdî qismekî civaka me wisa bîye em bûne weke mamosteyên dilxwaz gönüllü yê dewleta Tirkiye tişta ku projeya ku dewleta Tirkiye dixwast pêk bîne li ser me êdî îjab nake êdî em ji xwe re ketine ser xetekî em bixwe êdî mamosteyên Tirkî ne di mala xwe de nîşanê zarokê xwe didin pirtûkên Tirkî dixwînin televizyonê Tirkî temaşe dikin xwedê ji wan razî be sazî û dezgehê me jî êdî hemî bûne Tirkî pir xweş e pir baş dişe yani dewlet îjab nake zorê li xwe bike em bixwe têre xwe besin ji bo asimilasyonê belê niha ya rast min dixwaz bi dîmen tevlî bibim ji ber ku bi dîmen mirov dikare hestên xwe baştir bîne ziman em bêjin bi liv û lebatan jî ji ber wê em îşev em îşev bi kurtasî baxivin lê şeveke nemê berfirehî baxivin ji xwe ez jî behsa wê dikim niha di serî de divê em tiştekî yani li hev bikin bi hemû Kurdan re bi hemû em bêjin sazû dezgehên Kurdan re divê em ji xwe bawer bin em wêrek bin û em dilsoz bin vê çima bêjim ji ber ku em wisa nebin em ê nikarbin kêmasî nebesî û xeletiyên xwe bibînin
امنی کاربن رو شاقه با آوه که اوبژکتیو بره او راسیونال بنخیم تایبتی مجار زمان کردی دا جوهایه و گلک مجاران دا جوه سایم دبه که ام براسی خواه بیشن دما راسی متین گوتن یانجی ام راسیات دبیجن دبه که بچه زورا من دبه که ام دبیشن لی اگر ام وان نین زمان امیج ایشه ودتر ایدی بمرن نه روشا زمان کردی جوه سایم yani neteva Kurd geldi Kurd yel Bakur Kurdistan'ı rastı gibi baş bizane be bu zamanı Kurdil berde ve kendalıya yani berfad da yani embezin eri berfadana ki nişanı da ledi ve edi em ne kuvsa be çabu dileki rejbin li çabu dileki rafbin nezibin ne yani bir fikrin Ahmet'i nifşenu sadi notu pencevi bitir kitahı و بترکی دیجیم و انبیجن گلک جین وکی وانی وکی جهدی یعنی او قازنه بجی تا آستا که گلک بلنته انبیجن آخافتن و جینا بترکی پیشکتیه جه کمینا جلمرگی جه کمینا گوره کتیه بر باغوزا زمان ترکیم yani ev emdibedin her dem Kurdi her der Kurdi ve sat mukhabın jimme zirayeke Kurda bigirin hatta gundaki wan jita hakava bigirin hatta Kur'an'a kavan ciheku serveri u serdestiya hegemonya ya zamanı Türkiye le tüneben nemaye en ve zalav bejin ediz zarukin Kurdan zamanı Türkiye nidai kahvadik yani ediyem cana usa به آوای که دلشوار نیفهنک نیف میجیل بیجن زمان دایی که نوی به زمان زاروی و زمان زارویی ترکیه یعنی تیچه گو سابقاتیه نها تپیشه سری ده تگو کم خبات تا و یا چیه بسا به کم خبات بکن من افتیج بروی گود آن حال به دریجی ام دخوازم بریا با کم خباتان müdahale yapabikin, müdahaleyi ravşa yapabikin. Meze bikin emtişteki gelek zalabı bejin. Çi sosyalist ben, çi komünist ben, çi anarşist ben, çi demokratik ben, çi Müslüman ben, çi embejin fikri roman ekedim ben. Bira astili Kurdek zamanı dayıka koyan nizanı ben. Je dur bir kebe. Yani ev Kurd denli karbe bütün avayı لسر بنگه که کردیتیه که ام بیجن آزاد خود پیش بخم بری ویجی یعنی خود ام نها نخوازن ام بیجن بحثا بنتسازی یا فلسفیک یا بیردوزیک یا ام بیجن دیروکی و جیواکی و چاندی یا زمانی کردی بکن شوی کم زیده تنزانیم لی ام وی آشکره و زلال ببیجن کرده چی قلجی کردی بونا اندیجن السر بینگه که آزادی پارتی دور دیکده او کرد براستی جی کرداتیا شورشگر دور دیکده جی تکوچین آزادی گلی کوی دور دیکده تایبتیج بوی نفشن نهار بیجن دبه که اندیجن دبه که نفشن برده mekanizmayın cüdatır yen xwe yen azadî parasını yen Kurd parasını hebûn lê ew mekanîzma nava vî nifşê nû de jî zêde nemaye felsefeke Kurd ne bîrdozeke Kurd ne em bêjin paradigmeke Kurd ne zanebûneke dîrokî ya Kurd ne ji ber wê dema rast rast dikeve ber bayê Tirkî êdî piraniya wa li bû lebatên wan axaftinên wan ehlaqê wan nêzîkatiya wa polîtîkî êdî bi ser Tirkî veriçe bi ser Tirkan veriçe ji ber wê yanî ez bibêjim kesê ku Tirkî axibet tenê Tirkî naxibet heman demê de êdî li gor çand û ehlaqa Tirkiyetî jî êdî li gor wê dişî ji bo wê jî ji xwe em bêjin giringiya zimanê Kurdî ji bo neteweya Kurd ji bo civata Kurd ji bo azadiya gelê Kurd ji bo pêşketina têkoçina wê ji xwe hemû vê yekê baş zanin yani bi rastî bi caran me gotiye
ایدی مروف او قاز دوباره دیگه یعنی مروف هم هست بن هم جی عاجز بن آناج بروی یعنی از بیزم امزدالا ببیزم راست ایدی gelek Kurdin ku doza azadiye dikin ku em bêjin di gotinê da di hestên xwe da li dijberî em bêjin destladarî û mêtingeriya dagirkeriyê di nava hestên pir radîkal de ne jî sed mixabin wisa ketine ber bayê Tirkî yani nizanin ku xizmeta wî destladarî em bêjin wî dagirkerî dikin ku یه دخوازه وانج بولی راکه جبروی دوی ایدی دی مجارا زمانی کردی ده ایدی رخنه ین ریزه از وی ببیجم رخنه و داوراندنین وصا سویک ست مخابم وی پسکرکی چاره سر ناکه دی سری ده همو انبیجن ناوندین کل سر ناوی گلی کرد خودی ایرادنن خودی تکوشینن خودی مکانیزمانه دوی بریارین رادیکال بگیرن حیبتی دوی دربار باکور کردستان ده دربار زمان کردی و هر وکیدن ده خودی آگاهین گلی برفره هدن راست هنی جاره هم بجین چالاکین زمان تین کرن نگود یا برخودا نیجی هیه تکوش نیجی هیه لی باور بکن ام روشا زمان کردی تنی وکو ده تاییس تلویزیونان ده تاییس هم بیجن هند تشتین وسا مدیا دیجیتال بنرخینن امی خواه بخابینن چالاکین که تین کرن تین دارختن ام وان ددن راتن لی پرواجی ویجی yani alta gelle izledir de en bizim revşa zaman yukarıdı nava xatere gedeye. Naha en hinek şey berbiçin. Az bavarımla Avrupa'yı yutayan ve Bakuri Kurdistan'ıcıyım. Sazu dezgehin mesadin notevi zaman server Türkiye. De cibinanda, de perverdehiyanda, de en bizim tekiliyen rehatsini de tekiliyen civaki de de siyaset ama yani lugur adam mezun buna siyaset ama bejin bıraktı yani serveriya zamanı Türkiye gelek zedeye de sazu dezgehin Kurdan gelek sazu dezgehin Kurdan yen çande yen huneri danu sağlığın zamanı ji Kur'an'ı bir Türkiye Dinava embedin gelek inisiyatif u platformun civanan, jinan, mekanizmi vanda zamanı server, zamanı Türkiye. Ne belki hin kesin megodari bikin debeku hepsinin bebedin ev yani zeder rejbin bebedin na. Mamak bavar dike hersbuna haji ev keki bedran ev bebedin ne sozdaya em geli kurt nakhapinin. Em tevgera xwe naxapînin. Em xwe jî naxapînin. Rewş çawa be ve em wê bibêjin. Ji ber ku em ji mezinbûn û hêzdariya tevgera xwe gelê xwe bawerin û ji bo wê divê em rastiya bibêjin de em li gor wê jî rê û rêbazên çareseriyên em bêjin herî guncav pey bînin. Yani bawer bikez gelek sivî bêjin. Yani Kurd gelek Kurd bûne celladê zimanê xwe. Ve ısrar dikim. Diçin İngilizce hindibin, Fransız hindibin, Almani hindibin. Le zamanı dayıka xwehin nabin. Bu yen naxweşeke penceşeri yani jwê de Türkçe bu ya. İgar ev konxabata meci hatta asteki hevul dede ku müdahale ve revşe bike. Müdahale bike. Elbette konxabattaki serkeftine ke mayinde çena be begnayı. Yani le kanebe de gaveybe. Ama naha entelektüeliya kada Kurdanji nabakha kapandne kedeye. Ve evkat jini kaçıra bevekirim. Neviskarin men çavlene ku tane Türkiye'nin Kurdi binivisinin o be hazaran
zaroken Kurdciwanên Kurd bên bixwînin. Lê nizanin ku ew zarok, ew civan Kurdî nizanin pêşê divê ew jî biçin bi têkuşînekê di nava civakê da jinî wan bikin. Hunermendê me çabrîne ku gelê ku tenê we guhdarî bike. Gelê ji hunermenda fayî Kurdî baş nizanin. Ez îddia dikim. Hunermendên Kurd sadî heftê wan nikarin nîv saeteke rûportajeke Kurdî bikin. Di emrê xwe de çem pirtûk nexwandine. Siyaset xwe ji wê de tir. Qadêdin her wisa. Eger ev komxebata me bi navê komxebata stratejî û polîtîkayên têkuşîna ji bo zimanê Kurdî tê daxistin. Yani hetanha gelek konferans û komxebatên ji bo Kurdî hatine daxistin. Lê ew jî piranî li ser mijarên akademîk, li ser mijarên razber yên embêjin kitabî nîqaşê bûne bêguman ew jî hêjan e lê nebûye navenda îradebûyîna têkuşîna zimanê Kurdî. Biryarên ku embêjin hemû qad û saziyan ber aliyê zimanê Kurdî bike nehatine girtin. Hatibin girtin jî ji bo ku wan biryaran pêk bîne mekanîzmayên mayînde mekanîzmayên di asa jor da nehatine sazkirin. û embêjin bi wî awayî zimanê Kurdî di nava çar duwarên çend sazî û dezgehên zimanên Kurdî de û embêjin di qadeke marjinal, di qadeke embêjin elîtîst, li qadeke dorteng ya di nava nivîskar û hunermend maye û qismekî jî embêjin qismeke biçûk nava qadedin de mane. Var du sala hewildaneke ye, pêşketineke ye, embêjin ji aliyê xebatan li gor berî gelek pêşketine ye. Lê mesele çi ye? Mesele muqabilê wê bahoza zimanê Tirkî qet û qet têrê nake. Bahoz zêde rabûye. Yani hilma me, heneseya me ji par pêrar gelek baştir e lê bahoza ku ew bahoz jî xwe zêde dike. Nêzekên ji wera tek tenê mînakek bidin. Nava var du mehanda li Wanê li embêjin miksê navçeya warê Şarkiyê Teyran bigirin. Heta Westanê li hemû navçeyên bajarê Wanê tevî ku hemû şeredarî me bi dest xistibûn. Embêjin ji bilî bajarê mezin û ji bilî miksê ewana qayyûmên dagirker hatine ser. Tevî ku 12 şeredarî jî destê medene lê niha nava sê mehanda tenê bi hefteyan li wê derê festîvalên Tirkî yê çandê yê hunerê hatin darxistin. Yani devlet vê yekê pêktîne. Biriya waliyan, biriya embêjin mekanîzmên xwe yedin. Yani ew stratejiya ku em dibêjin li her derê Kurdistanê û li her derê ku Kurdek lê dijî her dem Kurdî her der Kurdî devleta Tirk yek û yek niha wê pêktîne. Her dem Tirkî her der Tirkî. İcar ev mego eminekî behsa yani em vê bibêjin di mijara zimanê Kurdî da hemû sazî û dezgeh û platformên ku stratejî û polîtîka plansazî bername û xebatên wan têkuşîna wan ya ji bo zimanê Kurdî bi awekî şêmber nebe û têkuşîn û xebatên wa bi Kurdî nebin gunehkarê vê rewşêne berpirsarê vê rewşêne. Divê lêborînê ji zimanê Kurdî bixwazin. Lêborînê ji dîroka gelê Kurd bixwazin. Lêborînê ji nasnama Kurd bixwazin û wê lêborînê jî bi rastî divê bi pêkanîna kar û xebat û têkuşîneke şêmber ya bi Kurdî bînince. A bi vê bûneyê me jî eva çend demeke em dixin rojevê ji bo ku em müdahale bikin bi rastî heta asekê hêza me têrê dike. Yani divê bi hezaran mirov hebin ji bo vê têkuşînê bimeçînin. Hêz têrê nakin em jî heta asekê kesên ku hewil didin ku piranî jiyana xwe bi Kurdî bijîn, bi Kurdî siyaset tê bikin, bi Kurdî em bêjin tê bikuşin
نابا تجرید که خوازهی دانه مامسته اوقات خوش از قد ناخوازم که نابره پر هرک باره و حق تجی مرودی بینه زمان کردی چه وقت تعریف کرد لبرده کندالیه مامسته وقتی که سازین ما دست بکرنه ترکی وشانت کن ترکی داخفن ترکی دنبیسینن صرف نه اوجی هوالین ما ای کردی آخیف جی دکشینه نباخواه پروبلم اوه حتی نها گله که والین روزنامه‌گر دیروکناس کسایتین گرینگ ای دنوا جهانا کردی ده هبون آنها هم دبینن لسر مدیا ترکیش خوره بداخفن چما دبیجن دبکو چند کس زیده تر لوان تماشا بید حال بکی اوجی راست ننه اوجی دروه تشتکی وسطنه لسر مدیا جواکی کی گوتی آخافتنه به ترکیش زیده تر تماشا کرن دبی او دروجی پیشی جوالی رابه يعني هرم او كسين كدوان مدينة داخفن بلا مدينة خب نيرن بلا ور مدينة كردي آخب يمينا مبنيرن فرقه عام زيادة تلتي مشاكل ما مستا او وان دره وان دنوا ملتي مدا دسري ملتي مدا بجيه كرنا تو كردي وشان چي بكي نايت مشاكل مثلا نيوا كاليتا وكيما لو ما نايت مشاكل بله يعني انفرد بكن وتاجيبه بالرجازية كمازنه في سريده ببيجن اگر وسا به وی دمی دوی کرد تسلیم ببین دوی همو کردی آخر تسلیم ببین دوی نویسکارین کرد تسلیم ببین رادت ببین دوی سیاستمدارین کرد یم به کردی داخل رادت ببین دوی همو کرد رادت دی ترکا ببین زمان کردی رادت دی زمان ترکی ببین اگر هم ببینین که ولم ترکی باخفن زیده تر تماچه کرن yani ev feraset bindesiye ki rezil u rüsvaya. Aynen. و از بیجم از همون نویسکارو همو روزنامه‌گر و همو روشنبیرین کرد یم کو کردن لی 24 ساعتان خلامتی و خدامتی ها زمان ترکی دیکن از وان دعوتی لپادگر دیکن شرم عیبه اگر هون زانه وی ولاتی وها بکن اوه دمی yani zarokin kurda içi bikin civanın kurda içi bikin hem hatta asla ki dikarın zaroku civanın kurda atışta bir beyzin li temizde ki yani embejin neviskara ravşenbire hunar afa bir kurdi dike bir 4 saat Türkiye nevisine Türkiye embejin ahire dibece gel ve ham femdike ez ve aşkara bejim nava siyaseta reel ya Kurdan da çava embejin tezkirekin mezin henem embejin rigal kutbuneke mezin heye ketxwariyeke nafayı heye nava ravşenbiriya reel ya klasik teji embejin eftiş henem taybetiş ariyo hunerede ketxwariyeke mezin heye metingeriyeke mezin ya nafayı ya nava dizi Kurdan heye ve biz de hazaran kesan ra embejin hunera fa peşkeytike başe ev arya ki başe ev arya ki başe le embejin de encama ve da bir trilyona para kazançtık ya le jiboy zamanı kurdi ya kuriş xarçnake o davetname yok bir terkib nevisinin ya bir fikrin yani İro'nun ser evke rasatım Türk Kurdi derketiye malperi Türkiye evkavitike reklama vedike az bizim YouTuber'in Kürt neviskarın Kürt Türkiye WhatsApp 1000 çapkirin Türkiye beger eğer ser YouTuber'e şokları WhatsApp 1000 ev qaziyetir zarar edin tekuşina geldi tekuşina zamanı Kürdi ev qazibin sedeme asimilasyonu yani vek emniha mantık yani pavay ki ber akıl bir fikir el siyasetmedarın el Türkiye bakım vallahi belki de cara ziyadır ye ev qaz ben godari kirin evvel rabın Türkiye akılın neviskar beja valla Türkiye binifsim ye başır befem kirin ev yurgu favusa beja ev rabu usandisi hunermenci hediye ediş bejin hediye gotne mi na fikrin ev Türkiye bak ve bistri aha yedi cembejin hemu kez jiboy ku havdu he santer fem bike qaşu
هم ترکی باقبن او جی ایبو چه او کردی چو خلاص بروی یعنی او ریگزیه که مزینه یعنی ها دوام لوی بنهیرن امی چاره سریه که چوا ببینن اری راستم نویسکار کرد بلکی بیجه یا ولا ترکیه کردی زده نه خواندن باشه لی evler ne Almanya ne Svisre ku em bejin welat azad bûye zimanê me azad bûye ji ber vê divê em her tiştî piravekî şoreşkerî lê binêrin îro eger li Amedê tevgereke rewşenbîran hediya em bêjin biçûna nava gel de Kurdî jinî gel bikiriya hişmendiya Kurdî belav bikiriya belkî halî me ew nebû wê de mê bikaribiyan siyasetê jî rehet rexne bikin yani niha mesela siyaseti kırrafına bir kez de jarı ziyaretli bir bejim. Yeka hun çedikin. Kada huneri de kada evki de hun çıkaz ev dikin. Kendi biz kar hatan ham meditiya ku gotne ulan biz kar da ketne na vagel kurdijinin zaruka kirne hini evki kirne. Gelen peri panel, seminer, sempozyum, konferans teni bir beyan kirne fikru ramanan pekti. Tiken razber Rasya gel caran dur. Bu kadar bir kıymet biçim ne yapayım? Her panelci, her konferansçı dışarıcı kadar kıymet eke. Le tamam Ravşet Berçavar girin bir rasıcı Ravşet'e kan bağı. Yani İrol Kürdistan'ı eğer siyaset hep terkip bekirin şerm uğraşırken mezine. Gerek siyaset medarcı brastı. Yani anji kesindin ve daviye yani bir navi evcivek rebazeke popülizmle bir kartanın. Yani madem empir zelal bedecin vezes. Yani zelal ustade. Madem zamanına rumet amnaya. Ya emni rumet akıl hadi derine kevin em bir rumetin. Halas nokta. Yekul eğer az becim az vek heval dilbahar bedecin. Zamanına rumet amnaya. Az hadi derine kevin az bir rumetin. Ev kaz insan. Em çi madde tırsın ve yeki bir becin. Madem az becim zamanımın hebuna mine ez xwedî dernek hevim ez bê hebûnim. Demek hebûna min bûye em bêjin qurbana xelata hebûna Tirkan. Şifa Tirkî ve wisa bêjin. Yani wê demê Kurd erê wala ez ji bo ku Tirkî zêdetir bê fêmkirin ez bêjim Kurdî bila qurbanı zimanê Tirkî bibe. Mamostef destê ez tiştek bipirsim gotina te eger hinek tu naber bide. Ew sazî û dezgehê me hene. Mesela saziyên jinan hene. Saziyên dem partî hene. Yan jî nêzê 10 partiyên me ê siyasî hene li Bakurê Kurdistanê. Îro jî daxuyaniyek wan hene. Heye dibêje em dixwazin divê pêvajoyê de zimanê Kurdî di rêza yekem de be wekê şert. Tiştê başin. Çima em qet nabînin li derveyê siyasetê meş û mîtingekî pir berfreh ku tê de bi qasî milyon însan tê de cihê bigirin sirf dawa zimanê Kurdî bike. Ne tu armancekî din bila tu nebe. Em milletê Kurd dixwazin zimanê me bibe zimanê fermî, em wekê milletê Kurd dixwazin zimanê me bibe zimanê perwerdeyî. Ev tê de ceza tu ne? Suç tu ne? Tu bimeşî polîs nikare te bavêje hepsê çünkü daxwaza ziman qasî ku em dizanin li Tirkiye meşru ye. Ne suçe ne cezayî wî heye. Çima hereketên me, sazî û tevgerê me tiştekî wisa organize nakin. Problem çi ye? Problem em jî şerewî dikin. Em wisa asira bezim yani qet zaman şerî em jî wê têkoşîna navxwayî dimeçînin asimilasyon pişaptin zêde bala bûye. Ya em vê bibêjin rasten êriş û 4-5-19 tên ser zimanê Kurdî tucar xelas nebûne û hêjî didomin. Aliyê zav gunanda wekî din filan. Ya zelal bibêjin, aşkera bibêjin. Encama têkoşîna gelê Kurd de ew qede xebûn hetasekî hatine çıkandin. Pêşa zimanê Kurdî hetasekî hatiye vekirin. Yani îro li hemû sazû û dezgehên Kurdan de tedikarî atoriyên zimanê Kurdî vekî, kargehan vekî. Nikarin xwe tevte bikin. Eger xwe tevte bikin, pozisyoneke cuda derkeve. Anadolu Ajansı jî Kurdî weşanê dike. Yani qedexe tune ye. Em nakin, qedexe tune ye.
یکی بدنها شارداری لگور موضوعات نافایی لگور ریو برنامه لگور زاگونان دکارن ده همو سازو دزگهن خود تکیلدار کارگه زمان کردی دار بخواد کارگه هم بکه کارگه بو زمان کردی بکه ویجگه هم بکه هم بگیم جه چانده بکه اینها yani rastgele yani mevcut takvimine. Ez teni gotnek bizim. Meze ev teni gotnek bizim. Baver bikin em rastya xavene gelin. Em rev şakab avaki rast danen sermaseyi em zedetir bunda bikin. Le em vekirin bin navi bela işte kes kemasiye me bine kes kemasiye sazü delgehen me bine em de haler bitu pencan den. Edü dünya alem her dikili naba çend dakika da şimdi ben. Dizanem. Ciberu kendi gel dizanem. Ez bezim em çıkaz zamanı kurdi. Çanda kurdi. Cinasnama kurdi dur kevin. Gelle kurd ne teva kurd ev kaz. Cime dur kevin. Ha em nabezin em dur kevine. Le beruvayı bezim em çıkaz. Dez babezin zamanı kurdi. Çanda kurdi. Veja kurdi, hunera kurdi, nırkın kurda var. Liser bingeha netewek demokratik u azad da emi ev qaz bir dozi axwa, paradigma axwa, felsefe axwa ya modern ta demokratik şarsana demokratici ev qaz mezin bikin peş verdi. Bize yani Reza Rahmetli Öcalan bu fark diyeceğim. Yani dibe kesin ne karibinin zamanı deka xwadi derkevin ne karını tüt işte xwadi derkevin. Yani kim mesela ki siyasete me girtiye. Kim sazı dergehine peşava girtine koyduna bakada xabatın zaman bikin. Ez bizim ev kum xabata bu emi bazı ve şazı mehil vanil dar bıxın ya bu 4 sal berin ha bekirin. Evci kemase kemeye ne bense kemeye. Kurt edi vutsa bir siyasete ki en bir siyasete ki vutsa en bizim tırsonak nezgi xwabi ben em nikarim ser bikevin. Ne mijara zmanê Kurdî de. Hemû mijarandı. Hemû mijarandı. Çünkü bu tane bebrasî jî baweriyê pişkê. Divê Kurd hemû sazûr dezgehên Kurd li ser maneviyateke bilind, li ser dilsozeke kur, li ser rastî û durustiyeke em bêjin di asê herî jor de dest pêkeke nû bikin. Nû bikin yani meze bawer bike em ez vê ber nabêjim. Em di navdana 24 saat navdana. Yani ez bixwe xwe bêjim. Em li dijî dewletê sim û sim şer dikin. Ne baş naz dikin. Em jî wa baş naz dikin. Vallahi gelek carat edî filmanda ew kadar bêjin îter bin em bi kefen digerin. Vallahi em bê kefen jî digerin. Em rêmez xwe maya 20 sala me bîjin. Em çima bi rûmeta xwe nejîn. Em mijara ziman tenê de nabêjim. Siyaseta me hemû sazû dezgehên me hemû qadên me bawer bike divê em ji nû ve li ser bingeheke şoreşgeriyeke kurdewar an jî kurdewariyeke şoreşger li ser bingeheke felsefe ku Rêza Abdullah Öcalan bêje li ser bingeheke manevî parêz civak parêz em bêjin xwe ji nû ve xwe nû bikin ji nû ve li xwe vegerin. Ev komxebata li wan ez nedixwazim sêvê dikim. Ev komxebat wek me gotî di encama var têkoşîna 2 salan de birastî jî yani bêl darxistin. Me got hetan gelek komxebat hatibûn darxistin. Lê gelenterî nivîskar tevlîd bibûn. Ancak bêjin kese. Ev komxebate ji pêkhateyên hemû qad û sazû dezgehên em bêjin tevgera azadiya gelê Kurd ya di qada civakî de ya li Bakurê Kurdistanê pêşke. Yani mezakin ez wara çend wisa şember bibêjim. Vê qadê vê komxebatê de em serî de wiha bêjin heşt komxebatê 2 roj da pêk bê. Her rojê 4 rûniştin
او امبیزن ده هر رونشنه که ده کومکیه لی دهنی کومانده ده کومکی ده سه چار بشنه yani her komi ve kom xabatı hene. Kuan bezin demeke bu xabatı xadı meşinin peş amada kariya xadikin. Le va her komandan Franya vanda 5. de hene. Minay bidim. En bezin nave kom xabatı kom xabatı strateji politikayın tikoşuna bu zamanı kurdine. Armanca kom xabatı ya bin gehin ba aveki şember diyarkirina strateji politikayın tekuşina jibo zamanı kurdiye her kadeki ve tekirdar pişre amadekirina plansazi bername u karname yani em ve kom xabatı duxazın edi zamanı kurdi neteni qada xabat u tekuşina sazin zamanı kurdi u em bejin kurdi hazal tenebe ve edi jitevger ajinin azad bigirin hatta civanın Kurdiyen demokratik uvalar Paris. İşte derdörün ekolojist bigirin. Hatta embezin tevgera çandı. İşte embezin derdörün hukuku bigirin. Hatta yeni diplomasiye. İşte dem partiye bigirin hatta devlete. İşte dise embezin reveberiye khwaciyi bigirin. Hatta kadın biru baveriye. Dise juveçangeriye bigirin hatta çapemeniye. Dise embezin ve karam bigirin hatta hem muqadindin nava ve kom xabat eden ve ki embezin temsilkar ve ki kur sar sabitin ev embezin her yek embezin ve megur ki de komeki da hem embezin ve karan hem şapemeni hanen jiber ku embezin ma hemu kom lugur ev kavaçe bigiray belki bir yan bisi kom لما جو أمهني كومان أمهني باشان لبن كومكي وسا بجبينين نها مثلا كانت أوكا ببيجم كانت وسا وهاي كومان دا تتبجر آزادی و نتوار دموکراتیت زمان کردو استراتژی تکوشینا جبوی زمان کردیا گشتی دیسا تکوشینا جبوی زمان کردیا رزستا سیاست و رهبری خواجی تکوشینا جبوی زمان کردیا رزستا جن زاروک و جوانا تکوشینا جبو زمان کردار رستا چاندو ویجی تکوشینا جبو زمان کردار رستا اکولوژی پروردهی و همو کاردندن ین کده تکوشینا جبو زمان کردار رستا بیرو باوریه تکوشینا زمان کردار رستا چاپمنی و وشنگریه تکوشینا جبو زمان کردار رستا حقوق و دیپلماسی نها yani mego ev همو کادانتین İzarnaha elbet girince kevde komxabatı evku emi hevul bidin gelek bir yaran bigirin o vek megoti hiç ki komxabata xalas bu disa em tufazın gel ve komxabatı mekanizma ki peşbinin ne mekanizma ki ku tenece sazu da gen zamanı ku dipekti mekanizma ki domdar ya ciboy parasını peş bir zamanı kurdi ya ciboy ku işte hemu kadın strateji politikan koyun ciboy zamanı kurdi diyar kirin bir şopine en bezin van ber ali bike hani çaba en bezin vek minay bidim platforma sazin demokratik heye dinle bakmada bir daha sazan havine. Em jî xwazin û hewldana me jî ew be em platforma zimanê Kurdî ya hemû saz û dezgehan saz bikin. Ku qada ziman jî tenê li nava wê platformê da beşe be. Wê demê em bêjin qada siyasî têda be, qada bîrûbawerî têda be, qada ekolojî têda be. Hemû qatiyê têda be. Avê demê em ê bikaribin mekanizma parasını peş ve birna zamanı Kurdî baştır peybinin wê çerxê wê baştır bizivînin. Lê anha bi awayî zamanı Kurdî tenê wekî mijleya qada zaman û em bêjin çend nivîskar û çend weçanxane û çend derdorên Kurdî hez
tedidin. Pratikede ev yek bu sayı. Yani em dixwazin bervê çendê em ê gelek biryarên cuda ji her berbigirin. Ji bilî wê jî em ê hewl bidin ku encama vê komxebatê de biryar bêgirtin ku her qadek vê carê komxebata xwe ya xweser ya taybet bike. Yani em bêjin qada çandê komxebata xwe ya bo zimanê Kurdî taybet bike. Hemû evkên de jî. Ya kekê beden ez vê bêjim. Wê te yugo. Yani têkoşîna zimanê Kurdî rewayê. Ez nabêjim dewletê heta asekê pêşewê vekiriye. Çima dewlet veneke lê têkoşîna azadiya gelê Kurd pêşewê vekiriye. Bawer bikin îro bi sed hezaran Kurd ji bo zimanê Kurdî dakevin qada dewlet nikare tiştekî bike. Berûva jî ez vê îdar dikim. Ez îdar dikim. Hevalekî dipirse li meclisê partiyên siyasî roja sêşemî wextê diaxivin heqê dem partî heye Kurdî xîtabê civakî bike mamoste normal qanûnî? Di meclisê de nikarin Koma partiyê de. Koma xwe de dikarin. Çima her hefte ji wisa çêbûye. Çêbûye heta hegelê cihan. Her hefte yani eger ez şaş nebim ji ber ku heta niha gelê çêbûye di komê xwe de dikarin biaxivin. Müdahale nakin. Eger müdahaleyeke di encama biryareke nû de pêy bê ez wê nizanim lê di meclisê de dema Tirkî diaxivin çawa müdahale dikin di komê xwe de dema diaxivin heta niha müdahaleke wisa nedîtiye. Nikarin müdahale bikin. Ha pêş de em bêjin wê axaftinî bikin çandek her tim biaxivin piştre müdahaleyê bikin ez wê nizanim dibe ku tişê wisa çêbe lê anha dikarin biaxivin. Ya meclisê dane alekê ki meclisê dane alekê em komisyona we meclisê xwe de zimanê Kurdî naxivin. Hûn pêşniyaz dikin mamoste wekî komisyon pêşniyazê rêveberiya xwe dem partî dikin ku her roja sêşemî di civînên koma partiyê de Kurdî biaxivin bila daîmî ev bibe kevneşopiyekî. Yani millet tabii belê niha dem partî yani tenêjî Kurdan pêk nayê an jî PKK'yên netewî Kurd pêk nayê. Derdorên cuda jî hene em bêjin gelek tamam mamoste ew jî hene tam süper e. Bila werger bikevin dewrê bila Kurdî yani dibe mesela çima tiştala xwe meclisê yani em vê bêjin kekî bedran pêşî ser navê xwe bêjim wekî nivîskarekî jî wekî Kurdekî jî wekî em bêjin têkoşerekî civakî jî bêjim bi rastî jî şoreşgeriya gelê Tirk yani şoreşger û demokratên gelê Tirk jî ne tenê yê nava dem partiyê bu tevar bêjim eger bi rastî jî xwîn ku biratiya gelê Kurd û gelê Tirk û hemû gelênin dixwazin bila ew jî Kurdî hîn bibin divê ew jî Kurdî hîn bibin me gelek cara ji wan re jî gotiye lê divê em niha pêşî ciyê xwe bêjin yani. Vartın problema internetê jî çêbûye li cî ku heval dilbehar li wê dirê ne mesele yani di civînên koma dem partiyê de çima Kurdî nayaxiftin ev me xwestin binivîsîn li ser ekranê di civînê koma dem partiyê de çima Kurdî nayaxiftin xwest ez vedayim ser ekranê tamam işime zor e hevanda işime zehmet e naha mamoste dengê te tê temamen Barî internet şu yani em vê jî bêjin me gelek cara ji wan derdorên em bêjin şoreşger yên em bêjin partî û derdorên cuda re me ji wan re jî gotiye yani eger xwîn ku biratiya hemû gelan tê parastin tê xwestin bi taybetî jî ya Kurdan divê stratejî û polîtîkayên ji bo têkoşîna zimanê Kurdî ya wan derdoran jî hebe
em vê bibêjin lê minaj bidim Dem Partiyal Kurdistan gelenperî DBP yani Partiya Herêmên Demokratîk hinekî divê serwerber ber ku ew partiyeke Kurdistaniye partiyeke Kurdewar yani em bêjin divê ew xet pêş bikeve lê ya Dem Partiyê jî Dem Partî li ser navê hemû gelan hemû bîrûbaweriyan hemû zimanan êkoşînê dimeşine helbet eger gelê Kurd jî pêkhateke mezin ya wê partiye be teqez divê ez vê bibêjim yani ya herî rast ya şoreştir ew ku parlamenterên Tirk bigire heta şaredarên em bêjin hemû şaredaran jî divê Kurdî jî hîn bidin yani yek şoreşgerekî Tirk heftê sala pêncî sala şoreşgerkiyê dike xwe ku biratiya Kurd û Tirkar parêze gel û teqen merak neke Kurdî İngilîzî hîn dibî Almanî hîn dibî Fransî hîn dibî Çima Kurdî jî nabî ev jî kêmasiya me ye ez dibêjim ev jî kêmasiya me ye ez vê derê de meseleyekî teknîkî jî dibînim problemek teknîkî mesela her hafte haftin wextê were kirin bi Kurdî werger dikarin dîrek wergerinin Tirkî wekîlên me ê Kurdî nizanin mîvanên hatine wê derê ê Kurdî nizanin dikarin weke li Parlamentoya Ewropayê weke li meclîsên cuda ê cîhanê welatên pirzimanî ev tiştekî pir ji rêzê ye yani normal îjab nake mirov Tirkî biaxife ji bo însan fehm bikin mirov dikare Kurdî jî biaxife bi rêya wergera mirov dikare xwe bigîne her kesî ez pirsekî dî jî pir hevalek tişte bipirsim başê tu dikarî her bêjî bibersivînî yek dibêje gelo ya girîng hişmendiya Kurdî ye yan zimanê Kurdî ye weke numune jî li Bakurê Kurdistanê gelek cerdevan hene di xizmeta dewleta Tirkiyê de ne lê Kurdî jî pir xweş dizanin belê pirseke rastî me gelek cara bihîstiye yani gelek cara tê gotin niha yani em serî de bibêjin em zimanê Kurdî li ser bingeheke netewer demokratîk li ser bingeheke felsefeyeke şoreşkerî dindixin em vê pir zelal bêjin niha ji ber wê çendê pirsên wiha rastî jî pirsên pir ewkin yani pirsên pir sivîtin hişmendî tu hişmendî bi ziman ve bi çandê ve bi nasnamayê ve xutnînin rast têkildarî hevin ha rast e her kesî ku bi zimanê Kurdî de axive ne şoreşkere yan jî ne welat parêze yan jî ne kurdewarekî demokrat e hinek hene bi zimanê Kurdî de axivin îxanetê gelê xwe dikin hinek hene zimanê Kurdî de axivin 24 saata zilmê Kurda dikin hinek hene şwa divê dew jî nîqaşkira bêvekirin divê êdî destlatdarî û mêtingerî û ketxwariya di nava netewa Kurd jî nîqaşkira bêvekirin ji başûr bigîrin heta çî derê be yani gelê Kurd heta mirinê em bêjin ne mecbura xulam û xidamê em bêjin çend destlatdaran be çend otorîteran be yan jî çend em bêjin welhasil kom û komikan be ji bo her derê bêjin bawer bikin gelê Kurdiyê herî bindez wiha biçeyê bê xwedî bimîne siyaseta Kurd em hemû divê xwe berçavar derbas bikin ha yani ya ziman yani niha cehcek heye ve got cerdevan bi Kurdî axive îxanetê dike yani ew dê bibe sedem ku tu de Kurdî berdî yan bila bibe sedem ku tu wê zimanî destî wê bistînî û bi awekî şoreşkerî bi zimanê xwe sosyalîzmeke gerdûnî ava bikî yani ez vê bibêjim ez me gelek lê Kurdîsekine yani em bi nevala neaxivin mirovekî zimanê dayîka xwe nizanibe mirovekî zimanê netewa xwe nizanibe nikare bibe sosyalîstin nikare bibî sosyalîst ji ber ku ew ziman yek emanetî te ye yani aliyê xwezayê ve eger baweriyata xwedê bê aliyê xweda ve serahatiye dayîn divê tu biparêzî
او دانه هبارته یا ده حضران سالات نبخورد حوینه او ام ببیجن میزاکن ایرو کارگر کش کار دادخینن مثلا ام بیجن سات کارگر کار دادخینن به مهان چالاکیان دکن چما به کت بیروزه yani لگور مارکسیزم کلاسیک جیم کت بیروزه هر تیز کده راسته بله ام بیجن راسته کده کت بیروزه تو جیبوی کارگران که گوشنی دمشینی جیبوی کدوان جیبوی کدکاران دمشینی به مشینه جی پیروزه و به مشاندن لیگلو از بید پرسن کی جان کد جی کدا کو جیبوی زمانه کی به هزاران سالان حاتیت داین مزدره زمان کدا ده هزاران سالان و کدا به هزاران نفشاند نبا خودت حوینه جبروی چنده جی یعنی پاراستنا زمانه کی پاراستنا نرخه کی نتوی نینه پاراستنا نرخه کی گردونیه نرخه کی مروباهیه جبروی پاراستنا زمانی کدی براستی جی سوسیالیست بوینه که هری مزنه مامستا به دستورت از دکارم گوتنه که لسر وی مسئله ببیجم گلک دردور هنه بله yani از وی حساب زلالی بیدیم حساب ببرم لی یادن امیر زانن هنکل bu kurdit آخر بین لی والله yani ne bezin nizbikatiya ve yaş boy azadiya geli Kürt yaş boy azadiya civaki yaş boy jiyaneki en bezin datment nine yani hem şu bahse var nakin yani Kürt kurmancı eri valla cahdu cerdevan ve khayinin ku bu kurdit ahir jihane li emçmal wa bilirim emrillahengu gernasu kancu başın ku bu kurdit ahirin wan minabedin lem titekzanın em titekzanın çiye yani cahşay bu kurdi bak veci cahşibe ev kurdi hata asakid mine li em çıkaz mıruvin barjibin em terki bak veci em beterki hazar dara kurdi bixwazinci em zarar editini لسر متخصص از تشتکی لگوتنی وزیده بکم تماشاوانان هوالان را ببیجم البت هر کس دکاره کردی باخفه کردی چه وکو ناسنامه کردیتیه هر وها ناوگینه کیجی جردوان جی دکاره پی باخفه مافیا جی دکاره دز جی دکاره مروین مرکوش جنکوش جی دکارن کردی باخفه ناوگینه ویا نه پروبلمه اما ویا رولا کردی یا د ناسنامه کردیتی ده کم ناکه ترکی جی وسایه herkes Türkiye dağıfı, mafya jî, dız jî, herkes dağıfı. İtalya jî, İtalya jî, zimanê xelkê jî. Mesele ne ye? Ama nasnameyekî Kurdayetî heye, Kurdî nebe ev nasname dikeve xeteriye. Dikare wenda be. Yani elbette bizim ki kuna pırs rastı jî pırsın olsa ala tevşin. Rasta. Xwazim sen dikimde anha minak dedim. Kurdaki welat Paris mesela hene olsa Kurdaki welat Paris diye Endejin yani ber bir sedemen ve sedemi bu ya eser çeş. Evet hemen bir bizim ev kurda var Paris'e eser çeşe var ne bilir anlat mı var Paris. Anlat mı var Paris. Tişe bu sadıda. Evana kijan derdor. Mamız kijan derdor zedetir van tiştana dibejin. Ej rastı persim usatim gelek jaran. Ya yani kula fazla kurdi filmden. Az ne vaki az ne vaki وک کس میده از وک کس فکر خود بیشم وک کردکی میده از مروفکی باور بکه از مروفکی گردونی پاریز میشیم یعنی از وسا بنیام از حتی داویه به فلسفه یا مدرنی تا دموکراتیک شهرستانی دموکراتیک نتوار دموکراتیک باور بکه می ایمان پیانیه لی یا کمیه فهم کریم نتوار دموکراتیک جی شهرستانی دموکراتیک جی مدرنیته دموکراتیک جی بری هر تیتیدنا با خدا آزادی و سربستی و رزگاریان همون زمانان چاندان نتوان ناسنامه یان و همون نرخین دیروکی خوزایی یه کومکان و یه نتوه و گلاند پارزه بروی مدرنیته دموکراتیک کردستانه که آزاد بگیرن
حتی همو آزادیان نرخ نتوا کرد نوا خودت خبینه نتوا دموکراتیجی بسه یعنی شروبه و برای تکل گور خود نکه یعنی ایرو او اندیجین یا شورشگری جی بسه سوسیالیست بوینه که راضی بسه حتی سوسیالیست بوینه که راست یا دموکراتیک سوسیالیست بوین چیه؟ سوسیالیزم جواکه سوسیالیست بوین جواک پارس جواک پاراستنه سوسیالیزم جواک پاریزیه جواک پاریزیه که کردوار هزار جارا جی اندیجین جوا اندیجین پاراستنا کرداتیه که چینا نابین باشتره چما؟ هم ماشکره بیجین مثل باشوری کردستانی به صدام کرد هنه مالبات هنه به دهان قصریوان هنه به دهان قصریوان هنه مادم اوقات کردی وقت قصری خواهد چما روی جل بلاو ناتی او گل نکاره معاشی خواهد هنده برچید مینه از همان پیشتیش بوی روز آوا جید بیجیم اجل روز آوا میزه اجل روز آوا یکو ده انجام اوقات دهنگیان دا اوقات گرناسیان دا او شورک بیک آنی رابش خورا قصرا چیکن رابش خورا قوناغ مزین چیکن ببین انبیجن قاتلیونت و گلی واجیج بسیاده بنره یعنی نابه به جره درکتنا شورشیه رزیبون و جنیبونا شورشیه البته چما ایرو ام اوقات به شورش روژه و در سوزن چما اوقات چفامتی چما اوقات بوین نابنده که مورال و موتیواسیونی سیبر که او رزیبون نینه براتی جیانه که حتی آسه که دادمند هیه کومینالیزم او که لی ام بوی باکور یان بیشن یعنی نا کردک اگر بیده از براتی جو کردم و ام بیشن به قاتلیونم پریوی هبه که چما که بسانه که کردی بناکین چما زارو کن کرده هینی کردی ناکین و ابجی بینی خواه کرن یعنی از بیشن والله امزنا و خدا گلت تیشتا با آوه کی بویرک نکاش نکن میزه شورش همه یا سوویت شورش که نزم بود yani gor dana ya nezi 5 milyon kesan tane şerri cihana düyeminde embejin deriya ve şureşiyle şehit ketinem. Ne tekçu çima tekçu çima tekçu demokrasiya gel yal ser bingeheke rasiye avanekir. Ne eğer em bize rezar aptal olan tayyipeti ve davli ser ve gele seçine. Ser demokrasiya gel. Ser mekanizmayın gele seçine. Bize ve komxabatından na tayyipeti. Her komek saatte her embejin runuştan saatte kuni ve lupeyin dakikacı boy peşkeşya komana raste çima eva 20 sala her komxabat ekida bin nave pesporiye bin nave şarazatiye bin nave akademisyen buyine bin nave nizanım neviskar buyine bin nave siyasetmedar buyine ev mijara zaman yebin ve deri bağıbın ve ki embejin pesporan o gel kendini ve deri çapıkarlıya o gel gurtunu fenna bejen nakılı yani çima em nec bu mijara zaman teni em eğer gel tevli mekanizmayın bir yargıtını tevli mekanizmayın irade buyine tevli mekanizmayın reveberine nekin hidezme bavar bike gelime çıkaz mekanizmayın karab reveberbe me vedari me gumar musa 45 dakika bu komxabarta jinne ve komxabarta ki elitist me go 45 dakika ev komen kuha amade kirin evi bağırın 45 dakikayı ev geli hatiye vedari biraz bu çapiklerden ne bile ev jarrafne yukarı bike gazında yukarı bike lumen yukarı bike hep safa bine o peşniyaz yukarı bike Vallahi ne ki yani belli ev kanal te ez te şopinim ez dibinim kedate cadate jbo zmane kurdî jbo pêşxistina kurdî yî bi taybetî ev xebatata ya nava dem partiyê de em dibînin ji ber vê yekê ez vê derê di şahidî hemî hevala da dibêjim ev kanala te tu kengê bixwazî çalakiyek we hebe tiştek hebe aktivîteyek hebe hema
بقاسي تلفوني ام نيزن شوا كودو بيجن ام فيدري هر ايوارد كارن برنامج چی بکن هفته جاری دخوازی ام دکارن چی بکن ام تم و مسئله در روژه ویده بهیلن بگرم ما مستمد یا مالا و آباد گلک سپاس مالاتي yani bıraktı az devlet fazla mesela vuha bezim yani bila tü derdur bıraktı ser hene gurtnenle ben apartan yinakin hiç ne bil bavar bikin emzanın emşit bejin bavar bikin megut ya yani her gurtne keme bir imanı bir ibadete xwe bir ibadete em vê rahat bejin û yadinjî dem ew deme ku hemû Kurd yani Kurdên nebaş jî ku em wan ji wê nebaşiyê rizgar bikin hemû Kurd li dor zimanê Kurdî anda Kurdî nirxên netewa Kurd û li dor berjewendiyên Kurdan nêzel jî ev taybetî bêjim dor berjewendiyên gelê Kurd ne li dor berjewendiyên serdest û destadar û mêtînger û kedxwarên di nava Kurdan de nava mekanîzmayê wan de li derdora Kurdan de divê bibin yek yani divê yekîtiya demokratîk û gelparêz û civakparêz ya netewa Kurd bi avakin ji ber ku di nava Kurdan de jî gelek mekanîzmayên kedxwarî û mêtîngerî û dagirkeriya navxwayî heye divê êdî hemû partî sazû û dezgeh van mijara jî êdî rastî jî bixin rojeva xwe taybetî em bêjin me got ya mesela Bakur jî hene Bakur hinek partî û dezgeh hene em bêjin 24 saata behsa kurdiyetiyê dikin behsa em bêjin kurdîtiyê dikin dem partiyê rexne dikin DBP rexne dikin sazû û dezgehên Welatparêz rexne dikin lê têkiliyên wa herî zêde li gel hevkarên dewletê ne têkiliyê wa her zarokê wa Kurdî nizan yani tu bibînî tê bibêjî Türk kes qasî vî neteweperestekî Kurd nîne lê rast û durust Kurdî nizan Kurdî naxwîne em vê bû her kesê hemû kesê nabêjin hin kes hene xwe wekî em bêjin li ser bingeha neteweperestî yan jî neteweparêziyê pênasa dikin ez dubare bêjim kîjan Kurd ji bo zimanê Kurdî çanda Kurdî nasamaya Kurd ez bêjim welatê Kurdan nirxên gelê Kurd tiştekî ji dest wî bike ew bi qîmet e ew bi nirx e ji xwe divem dor wê bidin yek dor hemû nirxên Kurda var ser bingeheke demokratîk lê yedin ez vê jî bibêjim divê gelê Kurd fiç û ramana wan çi be bila bibe ji kîjan qadî be bila bibe ji kîjan partî û dezgehê be bila bibe gelê Kurd divê kesên ku zimanê wan zanibin qebûl nekin zelal bibêjim eger parlamenterek şaredarek li ser navê gelê Kurd tevdigere li ser navê gelê Kurd têkuşiyê dimeşînin û derkeve pêşberî wa daxilen eger Kurdî nizanibe divê jîn bibin eger jîn neben nikare gelê Kurd temsil bike ev qas zelal dibêjin rastiya wê jî wise rastiya tevgera azadiyê jî wise li gor pîvanên tevgera azadiyê jî li gor pîvanên Rêzan Abdullah Öcalan jî Türk kes nikare ve gurtnenle inkar bike em hêjî liberal nezî dibin hêjî sivîk nezî dibin em kim dibêjin zêde nabêjin mêzerken Rêzan Abdullah Öcalan hê demê berê niha biriya birayê xwe Mehmet Öcalan yani pir hêz bû got yani ew kesên ku li Kurdistanê siyaseta xwe bi Kurdî nekin bi tu awayî nayên qebûl kir bila tu kerdî teoriyên ne rast ne baş li ser navê tu em bêjin bîrdoziya pêj neyîne Rêber Abdullah Öcalan di parêzameyên xwe de aşkere bêje dibêje mirovekî zimanê xwe nizanibe ji heywanan berjêtir e ji heywanan ajalan berjêtir e mana wê çi ye ajalayî bi dengî xwe gelek bigorîn kerek bi zirîna xwe heye hespek bi hirîna xwe heye çêrekek bi orîna xwe heye tayrek bi dengê xwe heye niha Kurd şerme aybe ya rastî êdî yani rastî êdî bese boy Kurdan êdî bese taybetî ji boy xwanda û kesên profesor û kesên mühendis û kesên parêzer û kesên siyasetmedar û parlamenter û şaredar û hevserok û
نزانم چه اگر کردی نزادن بن شرمه عیبه گنه و سوجه دیجی گلی کرد مالاتي آوا çünkü vallahi ki birazayın ma xwarzayın ma zarukin kurdu hem buna Türk hem buna Türk edi Türkiye de akılın ahlakı vacib levulabata vacib çanda vacib gor Türkiye em dejin çelbe ez bir dejim ki jan kurd jiboy zamanı kurdiyim ve aksiyona nişanı ne bede helveta nişanı bede ez enyoy maçı dikim piroza Bilal berme bisakinin bejin hevaldıl bahar. Hun jiboy zamanı kurdi çedikin. Hun jiboy çanda kurdi çedikin. Hun jiboy nazama kurdi çedikin. Bilal ber şaradariye me bisakin. Bejin. Ey şaradari. Hun jiboy zamanı kurdi çedikin. Ve çen kreş bekirine. Ve çen atölye kargah bekirine. Ve çen her giredayı her şaradariye ki be dehan heni şaradariyan be sadan sazul dezgehen. Ye civanan ye cinan yedin. Velva dera. Kutu kurdi bekirine yanla. Rabbi bilsin. Uy roji Dem Parti, vekilin Dem Parti hatine Batman'ı de civina jbo gelde Türkiye aktifine mesela. Reaksiyona gel heye. Dem Parti çima der civi helveste haber nade? Dedi emci dedin. Yani nicara rahnadayine. Rahnadayine ciddi pratik rakhoda biti. Bitiriya rakhoda biti. Em şerm nakin em şerm nakin em diçin cülemirgi. Hazaran dahiku zaruku civanu piramiru pirajini kurd. Kom dikim 5 saat Türkiye bu ana takımın. Şerme ayıbe. Bunu zannedi bir herayim be. Birayım kuş kalın. Yani neser bingi heka endejin tevgerine ke stratejik kadroyun xwe velar parizin xwe xeberkarên xwe yên ku Kurdîn zanibin nerede cülemirgi. Rastî yani ezêdî yani var tişta êdî ji ber ku êdî tê axaftin gelek kes zanin ez gelek rast nabînim ku piştê bi 10,000 kes bînin ber çabana em rabin veşin em bi cesaret nêzîkî xwe bibin. Derdora min heye. Rojnamegerên Kurd hene. Mesela 30 sale di nava şoreşê de ne. Sal biye 2025 hêjî dema ku Tirkî daxifin wisa heyraniyekî wane acayip heye ji bo Tirkî. Hewl didin Tirkî herî xweş baxifin. Li gotinan digere mamoste diçin li kesek Kurdek zimanê dayîka xwe naxive wê pêk nexe herî kim qasî Tirkînî zanibe ew Kurd şîr heram e. Ew Kurd jîn heram e. Mesela wextê ku hewesiya xwe bi axaftina xweşiya Tirkî tîne mesela fehm nake ku seqete însanekî Kurd be û Kurdî nizanibe biaxife seqete yani kêm endam e. Ew qas e yani. Dikare tevevî be. Yani ne goca yani divit Kurd parasına zamanı Kurdî beminnetiye. Tu siyasetmedar, tu parti, tu sazûr dezgeh hatta valla yani ji Kurdistan ji zamanı Kurdî mezintirnînin. Mamoste Malatya ava parasını û pêşbebirina zamanı Kurdî mijareke beminnetiye. Eger emnekî Sûce yani em zimanê Kurdî ne parêzin pêş nexin ew sûcekî dijî Kurdiyetî dijî mirovahiyê ye û gelek Kurdî navî wî sûcû dikin. Em vê bişkînin em vê mekanîzma bişkînin bawer bike pêşketmenî mezin çêbe. Gelek spas dikim mamoste me basa çil deqe kiribû xwezî me ev gotine temam gotin me bikarda biriya YouTube'ê bibêjin dîmenkî ji ber ku dîmenkî bila hinekî yani tema ew wî gerîn me temaşe dikir bila nava çavê ne bidîta bila rêyê ne bidîta pir Kurd li me temaşe dikin. Bawer bike ji her derê cîhanê Kurd li me temaşe dikin. Yani peyam telefonên wisa hestiyar ji me re tên ji Kazakistanê bigire heta Avustralya heta Japonya pir temaşevanê me ji her derê hene. Ez razî me ji hevalê me ji temaşevanê me mala wan ava. Mamoste tu kengê bixwazî Kanal Ştera Vekîriye û em dikarin tim behsa girîngiya Kurdî bikin. Her hebî mala te ava mamoste. Gelek spas mala ve ava min gotiye em ji ber ku zêtir ser Kurdî xebitin em jî di nava tecrîtekê de heta astekî çima
jiber ku Kurdili berdevi kendaliyen ne em Firani servet xabetin liberati yani em mesela az faji gele cerat fazım derbarı mijarindin de jî şu romanı xwe em dibêjin. Yani wisa buya belki hinek bejin belki evaj bili xebat zamanı Kurdî belki tişek nakin ew nakin. Lê ne tene mijara zamanı Kurdî. Divê gelek mijar nava Kurdan da jinû li ber çavan bên derbas kirin. Wisa ne ben bawer bike civa Kurd yani ew gelek rizîbûn û genîbûnên li gelek aliyan jî xwe bikinin nava her şaneyeke civaka Kurd jî bişingên ne mehnaya azadiyê bîne ne tişek bîne. Te balkişan ser mijarekî pir girîng hakikaten êdî tu wextê ku behsa navê te têkirin nasname te biye Kurdî parêz halbikî gelek aliyên te din hene tu nivîskarî tu şîir dinivîsînî gelek mesela ew qas însanê me ji hepsê derketine ji zindanê hatine berdan ê 30 sal 32 sal di zindanê mane hene tu bi wan re hevalî derdora te gelek însan hene rewşa wan ya ruhî ya civakî çawa ye adaptê civakî çawa adaptê civakî dibin tekîliya wan malbatê wan re çawa ye van mijarana meseleyên siyasî pêvajo rojhilata navîn her tiştî mirov dikare bi te re guftûgû bike mirov dikare li te godar bike rast e em dikarin mijaran em tespît bikin em dem bi dem ji bilî Kurdî ji bilî girîngiya Kurdî em dikarin dakevin nava mijarê din jî mamoste. Mego icar heskiriyê me zêde bin yan yekên bibin. Zêde dibin. Hatı zanî yer rastya dibêjin carna aşvara gelek dijminan şişetin. Can sahi belki bedan ve yani ez bawer bikem ez ji ber ku jî gelê Kurd hez dikim ji têkoşerên gelê Kurd hez dikim ji bo rêzdarım ji bo her xebatkarek Kurd çi nivîskar be çi siyasetmedar çi be ez ji bo wê rêzgirtinê hezkirinê divê pir carar derewan ji wan re nekin divê rastiya wan bi awayekî herî wêre bibêjin ev hem jî rêzgirtin û hezkirina ji bo xwe jî ye û ez yani ahlaqê min mijdayîka xwe girtî mijtevgera xwe girtî bêjin di nava ew qas zor û zehmetên zindanê de girtî jî ev e ji ber wê xwe xûna min jî be ji xûna min jî be ji canê min jî be ji ruhê min jî be eger xeletî û nebetiya bike divê em bibêjin tu xeletî tu kêmî xwe sererast bikin ew wezîfe ye û ez vê derî bang û gazî li hemû em bêjin kesên ku li ser navê Kurdan xebatê dikin taybetî hemû kesên em bêjin ji hişk û bîr û mejiyê me bila ew jî wisa tev bigerin em li xwe vegerin siyaset ji bo Kurdan alav û amûreke azadî û rizgariya em bêjin hemû nirxên wan in ji ber wê em li bin navê siyasetê tu cara ji rastiyan dûr nekevin helbet em bêjin qada diplomasiyar navnetewî jî formasyoneka wê heye zimanekî wê heye rêbazên wê hene lê taybetî em di nava xwe de eger madem em Kurdin madem em Kurd bi xwîst û birayên hevin madem pêdiviya me hemû azadiyeke civakî heye divê dilê me di nava lapê me de be divê dilê me di nava lepê bedran dere de be ew qas pê bawer bim ew qas tişta jêra bikaribin bi rehatî bibêjin divê bedran dere bikar berber min bisekine bêje dilbihar ev xeletiyê te hene kêmasiyê te hene ev kiryara te xizmetî dijminê me dike xizmetî dakirkeran dike ez ji te hez dikim ji ber wê çendî xwe sererast bikim divê Kurd nava xwe de jî wê pîr û baweriyê nû bikin ji ber ku ev pirsgirêyê jî gelek hene ez vê jî bêjim yani divê hemû mekanîzmayên Kurdan xwe ji nû ve saz bikin ji nû ve bên avakin mekanîzmayê siyasî bigire heta mekanîzmayên entelektüelî ew qadên entelektüelî divê em ji nû ve li hinek rastiyan vegerin xwe ji nû ve saz bikin û maneviyata xwe xurt bikin ne xwe bawer bikin em Kurdistanekî azad bibinin jî em ê gelek tiştewin da bikin mala te ava mamoste heval bin bahar bin rabû her hevî gelek spas dikim
gelek spas malata ava jibo ku te ew qasa birkir û temaşevanên me ew qasa birkirin ez gudarî kirin ez gelek spasiyeva dikim û hezkirin û rêzê xwe jî pêşkêşî we hemyan dikim û pêşkêşî te jî dikim gelek spas. Malatya ava herêvî gelek spas. Gelek spas malata. Kî gotiye çare tede ye? Kî gotiye dema ku internet veneve yan jî YouTube veneve mirov nikare bi telefonê însanan girê bide û bikare sohbet bide pêşxistin. Elbet mümkün e. Me jî gir pêkanî hevalna. Niha me heval dilbihar şand gelek spas dikim mamoste heqeten xweş bû ez jî neketim navberê ji ber ku pir xweş diaxife têr û tijî bersiv dide hemî pirsên li serê me de. Wê demî îcab nakiyen bipirsin. Niha ez hema nûçeyekî pêşkêş bikim hevalno ev pêvajoya çareseriyê heye Partiyên Kurdistanî hinek dibêjin çima kes fikra me nagire. Uzanan nêzî 10 partiyên siyasî hene li Bakurê Kurdistanê çima kes nayê me ra civî çênakê. Çima kes fikra me napirse. Em jî derdora me jî heye. Ême jî em nava me de rewşenbîr hene. Partiya Sosyalîstê Kurdistanê PSK ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurdan dosyeyekê amade kir. Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî banga Yeketiya Partiyên Kurdistanî dike. Her du partî jî gilêdarin ku di Komîsyona Çareseriya Parlamentoyê de nayêne dîtin têne paşgoh kirin. PSK di derbarê çareserkirina doza Kurdî de dosya xwe çawa amade kiriye dixwaze dosya xwe radestê CHP bike, AKP bike lê her du partiyan heta niha daxwaza hevdîtinê qebûl nekirine. Yan jî nepejirandine. Çar daxwazên sereke hene di dosyê de. Çi ne? Yek, divê nasnameya milletê Kurd di destûra bingehîn de were naskirin. Ziman. Divê zimanê Kurdî weke zimanê fermî perwerdeyî ji dibistana Sêretayî heta zanîngehê were qebûl kirin. Azadî. Divê hemû astengiyên yasayî yên li pêşiya tevgera Kurdan rabin. Milletê Kurd karibe bi navê Kurdistanê partî rêxistinan ava bike. Statû. Divê ji bo Kurdan statûyekê hebe. Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî çi dibêje? Ew jî Gilû Gazincan dike dibêje Komîsyona Parlamentoya Tirkiye goh nade me. Goh nade Partiyên Kurdistanê. PWK dixwaze hemû partiyên Kurdan dibin sîwanekê de li hev bicivin di pêvajoya çareseriyê de xwedî aliyê Kurd yani ew jî weke aliyê Kurd bin. Weke li Rojavayê Kurdistanê çawa ku di encama diyaloga Kurd û Kurd de komisyonekî taybet ava bû, komîteyekê taybet ava bû ji bo biçin Şamê dibe em jî li Bakurê Kurdistanê karibin di nava xwe de komisyonekî taybet ji bo pêvajoya ava bikin. Ez dibêjim qey rast e. Rast e. Çima çênakin? Pêvajo çima tenê sînordar e bi dem partiyê re? Rast dibêje. Hevan ez xatir cihat dixwazim gelek dirêj bû. Ji ber meseleyên teknîkî jî me nekarî em heval dilbar bikin bawekê dîmen lê qet nebe fotoğrafî li ser ekranê bû. Baş e sibê serê sibê ez ê hewl bidim bernameyekê taybet çê bikim di derbarê nûçeyan de yani bültena nûçe ji ber ku anha li rojata navîn serokên welatên Ereban, Donald Trump, Tayyip Erdoğan, Sisi, serokên Misrê hemî hatine cem hev. Benyamin Netanyahu neçû Misrê, sebebî wî em ê ji we re bêjin. Li Misrê çi hate axaftin, encamekî çi wa derket? Şandeya Rojavayê Kurdistanê çûbû Şamê, hevdîtin pêkanîn, şandeya eskerî. Çi encam derket, çi axifîn? Şandeyekî Şamê jî çûbû Enqerê, li wê derê hevû didîtin. Mesele niha vê gavê gelekî tevlihe ve dibe em hêdî ji nav hevdere bixin, em safî bikin. Pirs girêk. Baş e? Yani ben çawa ku dibe girêk divê merov bikare girêkê ji hev derxe hêdî veke. Ji nav hev hilçîne. Baş e? Ji sibê şûn ve em hêdî cê bidin van meseleya. Wekî din ya heval Mehmed Özdemir mala te avaya. Gelek spas dikim her hevî. Hem endam hem alîkariya aborî. Merci beaucoup. Dankeschön. Thank you. Bi hêviya rojê xweş azad hevano dem baş.